Dem baş, bultena demjimêr 6 ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê wê ji we re bê pêşkêşkirin û ev jî ser nûçe ne. Nûrî Brîmo Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê dibêje leşkerê roj ji bo cêgîrbûnê li navçeya Aram li Sûriyeyê amade ye. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê ragihand ku Tirkiye nahêle devera aram li Sûriyê bibe goleke terorê û divê Tirkiye serpiriştiya devera aram bike. Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka tekeziyê li ser parastina hevpeymanên xwe li Sûriyê dike. Sergey Şoygu Wezîrê Berevaniya Rûsya ragihand ku proseya Komîteya Destûrî ji bo Sûriyê bi sistî birêve diçe. Îro nûneratiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê civîna xwe ya asayî kir û berpirsekî din ji xwe re hilbijart. Di destpêka civînê de piştî ku endamên nûneratiyê bîsteke bêdeng li ser canê şehîdên Kurd û Kurdistanê rawestiyane, berpirsê berê yê nûneratiyê Nûrî Brîmo spasiya hemû endamên nûneratiyê kir û hêvî xwest ku berpirsê nû serkeftî be di karê xwe de. Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya Newaf Reşîd wekû berpirsê nû ji bo vê xula nû re ji xwe re hilbijart. Ji aliyê xwe ve jî berpirsê nû spasiya endamên nûneratiyê kir û tekez kir ku ew ê hewl bide li gor hêvî û xwestekê wan be di kar û çalakiyên xwe de. Navçeya Aram pêşinyareke Amerîkî ye ji bo herêmên Rojhelatê Çemê Feratê û Tirkiyê rij de li ser avakirina wê. Pêkhateyên deverê jî bi wê hêviyê ne ku bi xwe rêveberiya xwe bikin li jêr çavdêriya navdewletî. Berpirsê Nûnerayetiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, ENKS'ê li herêmê, Nûrî Brîmo dibêje, Leşkerê Roj rahînan kirîne û amade ye ji bo cîgirbûnê li navçeya Aram li Sûriyê. Berpirsê Nûnerayetiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, ENKS'ê li Herêma Kurdistanê, Nûrî Brîmo dibêje, Leşkerê Roj, balê leşkerî yê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, hêzekî xudan ezmûn e û selmandiye ku dijî teror e. Nûrî Brîmo di lêdwanekî de ji bo Ajansa Anadola Tirkiyê gotiye, Heta niha durustkirina navçeya aram li Sûriyê neketiye di warê bicîkirinê de, lê her dema bikeve di warê bicîkirinê de leşkerê roj amade ye weke hêzekî dijî terorê be, aramîxwaz lê temamiya navçeyê cih bigire û esayîşa navçeyê li stûyê xwe bigire û bibête sedema aramiyê. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Nûrî Brîmo her wiha got, Leşkerê Roj li Herêma Kurdistanê yan Kurdistana Sûriyê yan li her cihekî din be sedemê aramiyê ye. Di salên borî de bi hemî şiyanên xwe li dijî DAIŞ'ê xebat kirine û hilgirê peyama dusayetiyê ji bo welatên cîran e. Berpirsê Nûneratiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê li Herêma Kurdistanê dibêje, Bê dehan grûpan li Sûriyê hene, lê ji bilî wêrankirinê, neseqamgiriyê, çî dîn berhem neanîne, lê vegera leşkerên roj wê aramiyê ji bo xelk û xaka Kurdistana Sûriyê vegerîne. Brîmo da zanîn ku PYD û pkk di dema borî de jî û niha jî rêgirî li kar û çalakiyên ENKS'ê û vegera leşkerê roj dikin û dirustkirina navçeya aram eger li jêr çavdêriya welatên zulhêz de be, dê li berjewendiya hemî pêkhateyên navçeyê de be. Dê ew şer vemirand be ku li Sûriyê çendîn salan e berdewam e. Li gor pîvannasan navçeya Aram li Sûriyê bi dirêjahiya sînorê Kurdistana Sûriyê û Tirkiyê bi 46 kîlometre û ferahiya 32 kîlometran e û navçeyên Qamişlo û Til Temir û Dirbasiyê û Amûdê û Til Hemîs û Serêkaniyê û Tirbispiyê û Til Koçer û Dêrikê lê parêzgeha Hesekê li xwe digire û Girê Spî lê parêzgeha Reqayê û Kobanî jî li xwe digire. Brîmo da zanîn, ji xwe leşkerên roj, keç û kurên van navçeyên Kurdistana Sûriyê ne, serbarî herêma Efrînê û navçeyên din. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mislim Mihemed her derbarê vê mijarê de ragihandbû, Berî pêşinyarkirina navçeya Aram sê sînaryo ji bo navçeyê hebûn û sînaryoyê rêvebirina navçeyê ji pêkhateyên herêmê bi xwe ji hemiyan baştir e. Her wiha got avakirina navçeya aram giring e ji Tirkiyê re û Tirkiye rij de li ser avakirina wê ji ber ku ji bo parastina wê baş e. Mislim Mihemed her wiha got, Di meydana siyasî û navdewletî ji bo dirustkirina navçeya aram li Sûriyê ji bilî hebûna Îran û Rûsiyê gelek welatên din jî hene. Lê Tirkiye û Amerîka bihêztirîn lîstikvan in di avakirina wê navçeyê de, lê heta niha tenê gotin derbarî avakirina wê de hene û danûstandin û civîn berdewam in û tiştek neketiye di biwarê bicihkirinê de bi awayekî praktîkî. Wî endamê Polîtbîroya PDKSê derbarî Pêşmergeyên Roj de got, Xelkê navçeyê dilxweş e bê projeya avakirina navçeya aram de, lê eger li jêr çavdêriya navdewletî de be, bi rêveberiyeka nû jê re were avakirin, jê pêkhateyên herêmê û Pêşmergeyên Roj parastina tevahiya sînorê wê bike. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ragihand ku devera aram li rojhilatê Çemê Feratê divê bibe bingeha aramiyê ji sivîlan re. Mistefa Ebdurehman Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê doh ragihand ku ew li gel şandeke Amerîkî civiyaye û rewşa Sûriyê gengeşe kirine û li gorî Mistefa civîna wan erênî bû. Serbar jî kir ku devera aram ya ku amadekarî jê re tê kirin divê bibe bingeha aramiyê ji sivîlan re li Sûriyê. Serbarî ku vekişana Amerîka ji Sûriyê divê bi hemahengî li gel Tirkiyê be heta ku rojhilatê Çemê Feratê nebe goleke terorê. Mistefa di heman demê de eşkere kir ku eger heye devera aram li rojhilatê Çemê Feratê bibe binemaya çareseriya siyasî li Sûriyê eger bi şêweyekî meydanî ektîv bû. Serokê Tirkiye ragihand ku ew nahêlin devera aram li rojhilatê Çemê Feratê di nav de deverên Kurdistanê bibe gola terorê. Serokê Tirkiyê ragihand ku Tirkiya nahêle devera aram li Sûriyê bibe gol. Ango rewşa wê têk biçe û çekdarên bi ser PYD'ê ve operasyonên leşkerî tê de encam bidin wekû ku li Qendîlê dikin. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê duh roja Duşembê ji Enqera paytexta Tirkiyê ragihand ku welatê wî nahêle devera aram li Sûriyê bibe meydana encamdana operasyonên leşkerî yên çekdarên bi ser PKK'ê ve li Sûriyê. Erdogan serbar kir ku welatê wî amade ye hemahengiyê li gel her aliyekî bike ku dixwaze gavên piştevan ji devera ewleh re li Sûriyê bavêje. Serokê Tirkiyê eşkere kir ku ew bi hêvî ye ku welatê Amerîka pabendiyê bi sozên xwe li gel Tirkiyê bike di derbarê rewşa rojhilatê Çemê Feratê de, eger na, ji xwe Tirkiye amadekariyên xwe yên leşkerî ji bo encamdana operasyonên leşkerî bi dawî aniye û ew ê soza xwe bi cih bikin û çekdarên bi ser PKK'ê ve li Sûriyê ji nav bibin. Piştî biryara vekişana Amerîka ji Sûriyê gelek sînaryo ketine holê. Rejîma Esed dixwaze derbasî deverê bibe û Rûsya piştevaniya wê dike. Tirkiya dixwaze derbasî deverê bibe bi bihaneya têkbirina çekdarên bi ser PKK'ê ve. Amerîka dixwaze rêveberiyekî ji tevahiya pêkhateyên deverê were sazkirin. Dawîtirîn lêkolîn di derbarê avakirina devera aram û qedexefirînê li rojhilatê Çemê Feratê ketiye di holê de. Lê belê ta niha nexşeya dawî û şêwazê rêvebirin û parastina devera aram nehatiye destnîşankirin. Cadeya Kurdî li ser helwêst û hewlên dawî yên navdewletî û herêmî dibînin ku bijardeya devera aram bijardeya herî baş e eger parastina deverê ji aliyê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê were kirin. Şandeke PYD bi serokatiya serkirdeyekî PKK ji Rûsya destvala vegeriyan û tu merem destê xwe ve neanîn. Tevî ku PYD dev ji tevaya dirûşmên xwe mîna federaliyet û otonomiya demokratîk û rêveberiya xweser berdabû, daxwazên wan hatin redkirin. Piştî ragihandina Serokê Amerîka Donald Trump ji vekişana hêzên wan li Sûriyê ji ber ku rêxistina daiş bi dawî hatiye û êdî pêwîstî bi mana wan li Sûriyê nemaye, PYD nûnerên xwe şand ji bo Parîs û Qahîra û Tehran û Dîmeşq û Bexdadê bi mebesta dîtina xwediyekî ji hebûna xwe re li Sûriyê. Şandeke PYD'ê bi serokatiya serkirdeyekî PKK'ê bi navê Sabrî Ok seredana Rûsya kiribû û ji berî du rojan li gorî jêderên taybet bi malpera Basnews vegeriyane Kurdistana Sûriyê bê ku meremên xwe bi dest xwe ve bîne ku çareyekî ji hebûna wan re li rojhilatê Feratê were dîtin. Jêderê taybet yê Basnews eşkere kir ku şanda PYD'ê bi serokatiya serkirdeyê PKK'ê Sabrî Ok roja çarşemba borî seredana bingeha Himîmîm ya leşkerî ya Rûsî kiribû û paşre berê xwe dabû Rûsya û li Mosko paytexta Rûsya ligel berpirsine Rûsî civiyabûn. û projeya xwe di derbarê mana wan di rojhelatê Çemê Feratê de piştî vekişana Amerîka pêşkêş kiribûn. Li gorî jêderê taybet Sebrî Ok, serkirdeyê PKK'ê tevahiya projeyên PYD û dirûşmên rêveberiya wan ji nexşeya proje û danûstandinên xwe derxistibûn. Ango dirûşma federaliyetê yan nemerkeziyetê yan rêveberiya xweser yan umeya demokratîk hemû li pêş berpirsên Rûsî dabûn alîkî û tenê daxwaz kiribûn ku rejîma Esed hebûneke PYD'ê remzî li rojhelatê Feratê bihêle û tu kêşeya PYD'ê bi rejîma Sûriyê re tune ye, serbarî ku ew danpêdana fermî bi Komkara Erebî ya Sûrî dikin. Wî jê derî da zanîn ku PYD'ê soz ji berpirsên Rûsî re daye ku ew ê çekdarên xwe wekû baskek ji çekdarên Taîfaya Elewî yên bi ser rejîma Esed ve li qelem bidin û her şerekî rejîma Esed bixwaze ew amade ne encam bidin û çi metirsiya li ser rejîma Esed were kirin ew ê li dijî metirsiyê rawestin. Serbarî nehiştina tevahiya partiyên kurdî yên siyasî li Kurdistana Sûriyê û têkbirina her tevgerekî kurdî li Sûriyê. Wî jêderî eşkere kir ku şanda PYD'ê razî bûye ku careke din li rêkeftinên xwe yên parastina bîrên betrolê li gel rejîma Esed vegere beramber birek pere. Tevî ku şanda PYD'ê saziş ango tenazulatên mezin kirine li pêş berpirsên Rûsî, lê belê aliyên Rûsî ji wan re gotine ku ew nikarin wan biparêzin beramber gefên Tirkiyê û rejîma Esed jî ne amade ye li ser xatira wan şerê Tirkiyê bike. Berpirsên Rûsî ji wan re gotiye an hûn ê çekdarên xwe hel bikin yan hûn ê rûbirûbûna Tirkiyê bikin. Li gorî jêderê BasNews tenê sê bijarde li pêşiya PYD'ê mane, yan ew ê çekdarên xwe tevlî çekdarên rejîma Esed bikin, yan ew ê ji deverên Kurdî derkevin û berev Dêrezûrê herin, yan ew neçar in ji Sûriyê vekişin û li Şingalê bi cih bibin ta ku serêşiyê ji Herêma Kurdistanê re dirust bikin. Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir mijara avakirina devereke aram li Rojavayê Kurdistanê guftûgo bikin li gel mêvanê me şirovekarê siyasî Ebdurehman Gelon ha baweyekî zindî wê tevlî bultenê bibe. Mamoste Dembaş, mijara avakirina devereke aram li Rojhelatê Çemê Feratê ku niha ketiye qonaxa danûstandinê de li gorî nerîna te derencama çi stratejiyet û siyasetekê ye? Gelo rast e di demeke nêzîk de wê têke warê cibicîkirinê de? Belê, ev proje tê wekû îstikmal yanî wekû fikra vê projeyê em karin girêdin bi projeya Rojhilata Nû ya Rojhila projeya Emerîkî ya ku berî piştî Herba Alemê ya di Doha Ev proje Emerîkiya tawtê kiriye di nav xwe de munaqeşe kiriye û stratejiyên Emerîkî û çêkerên biryaran li Emerîka ev proje piştî cenga di Doha wek dibê wekû fikre danîne û ez dibêjim avana têkildar e bi wê ev projeyê îro yê ku behsa devera aram dikin Têkildar e û bi wî projeyên Emerîkî yên ku berî heftî salî hatî danîn. Eve projeyê Emerîkî bi rê ve diçê û roj bi roj jî melamihî wî tên xuyanîkirin. Lê li hember vî projeyî îro Tirkiye dixwaze feydê bike ji vî projeyê Emerîkî ew ji vê hemahengiya Tirkiye û Amerîka. Dixwaze feydê ji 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 tefasîla bike yanî dixwaze di Wekû çi mamoste? Fêdê ji çi bike? Wekû çi mamoste? Eger tu nimûneyan tu bide me wekû çi? Wê fêdê ji çi bike? Tirkiye Tirkiye ew devera aramiya ku dixwaze hemaheng e li gel Amerîka ku pkk tune bike li bakurê Sûriya. Tirkiye dixwaze Du çûka bi yek kevirî bikuje, yanî dixwaze him domahiyê li tevgera siyasî kurdî, tevgera azadîxwaziya kurdî li ser xaka Kurdistana Sûrî bi domahî bîne û li gel wê wek dibê şerê dijminê xwe jî bike. Dijminê yê ku pkk ye bi xwe dijmin e, şerê pkk û Tirkiye şerekî navxwe Tirkiye li dervê sînorê Tirkiye pêk tînin. Ew Tirkiye dixwaze her du Her du her du muhima. Her bi yek wek dibê bi yek çekî pêk bînê li gel Baş e mamoste, yanî heta çi radeyekê tu pêşbînî dike ku ev pêşinyara Amerîkî têke varê cibicîkirinê de? Di demeke nêzîk de wê têke varê cibicîkirinê ya na, li gorî texmîna te? Li gorî texmîna me ew sînaryo, sînaryoya wek dibê sînaryoya ku em el ya ku wê bibê, wê devera aram çê bibê û Amerîka wê çi bibê, wê çê bikê lê xîlaf li navbera me û Tirka de ye, xîlaf di navbera me û li navbera Amerîka û Tirkiya de ye. Ev xîlaf divê çareser bibin. Divê em bizanin Amerîk Tirkiya wê wê kengî bê, wê çawa bê û wezîfa wê derbasbûnê wê çawa bê. Xetera ku em dibînin, xetera ku em dibînin di vî projeyê de derbasbûna Tirkiye. Yanî divê em Wekû hêz, wekû terefek Kurdistanî li gel hevalbendê xwe, hevalbendê me jî di Amerîka ye, divê em li gel wê tertîbê bikin ku em, yanî Tirkiye bi xwe nimûna Tirkiye yanî sînaryoya Tirkiye li Efrînê didê nîşankirin ku Tirkiye ne ne tenê dijî pkk ye, Tirkiye dijî. Mamoste Gelo, wekû destpêkê di min got, avakirina deverek aram li Rojavayê Kurdistanê niha di qonaxa danûstandinê de ye di navbera Amerîka û di navbera Tirkiye û welatên ku destwerdanê di Sûriyeyê de dikin. Baş helbet sedemên rasteqîne hene heta ku ev mijar gihiştiye vê qonaxê. Li gorî nerîna te ev sedemên rasteqîne çi ne? Li li ser li li Tirkiye û Amerîka wek dibê muttefiq in li ser xalên serekî, li ser xetên pehn. Xetê pehn çi ne? Xetê pehn îro piştî şerê Irhabê, şerê DAIŞ'ê li Sûriye bi domahî hat. Sûriye dabeşkiriye di navbera du projeyan de, projeya Rûsî ya li rojavayî Feratê, projeya Emrîkî ye li Rojhelatê Feratê. Projeya Emrîkî li Rojhelatê Feratê bi tefahum û hemahengî li gel Tirkiya dibê û heta projeya Rûsî jî bi tefahum û hemahengî li gel Tirkiya dibê li Rojavayê Feratê. Tirkiya dixwaze derbas bê di wê di wê hemahengiyê de dixwaze qezencan bike. Yanî dixwaze wek dibê destêwerdanê li di Kurdistana Sûriya de bike. Li vir ew çi ne? Yanî ew yek jê tunekirina pkk ye li bakurê Sûriya. Wê pkk dûr bikin ji sînorê Tirkiye. Wê di texmîna min de wê pkk dûr bikin heta bibin li ser sînorê Iraqê û Sûriya wek berevaniyê li ser vî sînorî bikin. Li aliyê Dêrezorê Tenefê û wê deverê wê dûrî Tirka bikin. Ya di dowa wê nifûzê Îranî ji deverê bibirin. Yanî yek îro yek ji erk û armancê Emerîka ew e ku hemû nifûzê Îranê ji bakurê Sûriye an rojhilatê Feratê hilêne û bibirê. Îro Amerîka di şerekî heqîqî de ye li gel Îranê û heta Îsraîl jî rojane li bin li baregehê Baş e mamoste gelo yanî li gorî nerîna te heta ku deverek aram were avakirin û têke warê cibicîkirinê de tenê divê Amerîka razîbûnê li ser bide yan jî hin aliyên navdewletî hene ji bilî Amerîka divê razî be li ser avakirina deverek aram li rojhilatê Çemê Firatê û bêhtir wê di berjewendiya kijan aliyên navdewletî de be ev mijara ku were yan jî Ev devera ku were avakirin. Bi tevayî avakirina deverên aramê barekî giran li ser milê Ewropa dihiltînî xas meseleyê penaberiyê û meseleyê tengaviyê ê zehmetê ku milet dikişînin û penaber dibin. Eva Ewropa bi tevayî wê li gel wê bê. Lê dîsa biryara sereke biryara dewleta Amerîka ye, biryara Emrîkî ye û wekû ez geşbîn im ez dibêm ev proje wê here serî lê ne li gor daxwazên Tirkiya ku dixwaze wekû wekû ku ew destberdayî be di deverê de wê Tirkiya ne destberdayî be di deverê de wê heta tevgera Tirkiya wê di bin kontrola Emrîkî de bê. Baş e mamoste, gelek şirovekarên siyasî yan jî gelek alî dibînin ku sê sînaryo ji rojhilatê Çemê Feratê re hene yan jî pêşbînî dikin. Ya yekê derbasbûna Tirkiyeyê, ya duduwan belavbûna hêzên erebî ye û ya siya jî egera derbasbûn yan jî vegera rejîma Esed li navçeyê. Li gorî nerîna te eger heye yek ji van her sî sînaryoyan were yan jî têke warê cîbicîkirinê û rêgiriyê li avakirina deverek aram li rojhilatê Çemê Feratê bike yan na? Ez dibînim her sê sînaryo wekû ez dibînim sînaryo yek sînaryo musteb'ed e. Ew sînaryoya ku rejîm were deverê ew sînaryo musteb'ed e ji ber ew sînaryo mihwerê Rûsî de ye mihwerê Îranî de ye. Dimîne her du sînaryo yê din yanî derbasbûna Tirkiyê û avakirina hêzeke erebî. Her du sînaryo di texmîna min de her du sînaryo yek sînaryo ne ne di du ne. Ji ber Amerîka mecbûr e îtîmadê li ser pêkhatên deverên bike wekû Ereb û Kurd û mecbûr e Tirkiye jî razî bike hinekî Tirkiye derbas wê hinek navçeyên Kurdî bibe ji bo mulaheqa pkk û dûrkirina pkk. Yanî her du sînaryo li gel hev wê bimeşin wê bi yek sînaryo bin di texmîna Yanî eger heye rêgiriyê li avakirina deverek aram bike ya na? Na Na wê rêgirî wê rêgirî nebê rêgirî li avakirina deverek aram wê tune bê ji ber li ser xalên sereke Tirkiye û Amerîka li ser muttefiq in û ev ev proje wê bimeşê wek divê wek niha we her du sînaryo tereh kirîn wê wê hêzên hêzên pêkhatên devera Rojhelatê Feratê Li gel Pêşmergê Rojava wê derbasî Kurdistana Sûrî û Rojhelatê Feratê bibin û Bakurê Sûriya wê bibin wê di bin serpereştiya Amerîka û wek bîrê de'm û tedrîba Amerîka de bin û çavdêriya Amerîka de bin. Baş e mamoste, ev avakirina yan jî ev devera aram ya ku tê pêşbînîkirin di demeke bê de yan jî demeke nêzîk de were avakirin têke warê cîbicîkirinê de helbet wê rêveberiyek wê hebe. Li gorî nerîna te wê rêveberiya vê navçeyê wê bi çi rengî be? Ez dibêjim Amerîka wê îtîmadê li ser tabloya teqlîdî ya deverê neke. Wê bi xwe hêzên siyasî bi xwe ava bike. Wê wekû ew tecrîba tecrîba Iraqê ya sehewata wê ji wê hêzên siyasî, hêzên civata medenî, hêzên leşkerî ji erebê deverê wê pêk bîne. Û li aliyê kurdî jî pêşmergeyê Rojava yên ku li Başûrê Kurdistanê tên amadekirin ewa jî yek ji wek ji divê yek ji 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 hêzên ku Amerîka baweriya wê pê tê wê bi xwe re derbas bike wê ne tablowa siyasî wê ne ev bê tehdîden bidebit wê tabloweke li gorî li gorî merhelê li gorî nêrîna Amerîkî ku karibe îdara vê deverê bike. Lê bi tevayî em karin bêjin ev qonax qonaxek veguhêz e, qonaxa întîqalî ye. Yanî ne dawî ye, yanî çêkirina devera aram ne Yanî tu pêşbînî nake ku rola Kurdan di rêveberiya nû de ya devera aram werin piştguhxistin? Na, Kurd Kurd hêzek serekî ne. Ez dixwazim vê gotinê bi zelalî bêjim, Kurd hêzek serekî ne û Amerîka tu carî nikarî texelliyê ji Kurda bike. Ji ber Gurfet Emeliyata Meşrû'ê Emerîkî bi zelalî ez dibêjim Hewlêr e ne tu deverê dîn e û Amerîka tu carî nikarê muxamerê bike wekî careke dî muxamerê bike û ew Kurda wek dibê nakokî çê bi nav wan de. Belê gelek spas ji bo mêvanê me Abdurehman Gelo, şirovekarê siyasî, tu li gel me bû zor spas ji bo şiroveyên te. Şandeyê Navdewletiyê nû ji bo Sûriyeyê doseya siyasî ya Sûrî li gel Wezîrê Derve yê Rûsyê gengeşe kir. Şandeyê Navdewletiyê nû ji bo Sûriyeyê Gêr Bêdirson seredana Mosko kir û li gel Wezîrê Derve yê Rûsyê Sêrgî Lavrov civiya. Dawîn pêşhateyên siyasî yên Sûriyê bi taybetî avakirina Komîteya Dîstora Sûriyê û vegera penaberên Sûriyê gengeşe kirin. Li gorî ku Ajansa RIA Novosti ya Rûsî ragihandiye ku Bêdirson di civînê de tekezî li ser cîbicîkirina biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 kir, ew jî ji bo garantiya vegera penaberên Sûriyê di hevdemî tekeziya wî li ser beşdarbûna Netewên Yekgirtî di avakirina Komîteya Distûra Sûriyê de. Wezîrê Berevaniya Rûsyê ji şandeyê navdewletî yê nû ji bo Sûriyê ragihand ku avakirina Komîteya Destûrê Sûriyê bi awayekî sist bi rê ve diçe. Doh Wezîrê Berevaniya Rûsyê Sergî Şwîgo li gel şandeyê navdewletî yê nû ji bo Sûriyê Gere Bederson civiya. Di civîna Şwîgo ji Bederson re gotiye ku hewlên avakirina Komîteya Destûrê Sûriyê bi awayekî gelekî sist bi rê ve diçe. Bang li Bederson kir ku pêwîste hewlên cidî Ji bo avakirina Komîteya Destûra Sûriyê bi şêweyekî cidî were guftûgokirin. Sergî her wiha got jî ku ew bêhêvî ye di demeke nêzîk de bikevin qonaxa çareseriya siyasî ta ku destûreke Sûrî nû were avakirin. Wezîrê Wizeya Îsraîlê gef li Serokê Rejîma Sûriyê xwar û got ku Îsraîl wê navê wî bixe lîsteya metirsiyê de li cem Îsraîlê. Rojnameya Yedîût Ehrenût ya Îsraîlî li ser zarê Yuval Steinitz Wezîrê Wizeya Îsraîlê ragihand ku milîsên Îranê bi azadane liv û tevgerê di nava xaka Sûriyê de dikin. Eger Beşar el Esed Serokê Rejîma Esed rêgiriyê li milîsên Îranî neke û xaka Sûriyê li wan qedexe neke, wê demê Îsraîl wê Beşar el Esed û rejîma Esed bixe lîsteya metirsiyê de li cem Îsraîlê. Herwiha Wezîrê Wizeya Îsraîlê got jî ku Îsraîl li himber liv û tevgera milîsên Îranî di Sûriyê de, herwiha li himber bêdengiya Beşar el Esed bêdeng nabe. Hindek jêderên xwecehî ji bajarê Reqa ragihandin ku goristanek bi kom li bakurê bajêr dîtin tê de bi sedan term tê de hatin dîtin. Erê li gorî zanyariyan ku ev goristana bi kom ya 14 ye ku li parêzgeha Reqayê tê dîtin ku tê de derdora 600 ta 800 termî tê de bûn. Beriya niha jî aliyên berpirs ragihandibûn ku wan derdora 3310 termî ji goristanên bi kom li parêzgeha Reqayê hilgirtine ku di nav wan 10,000 term ji wan ji goristana Panorama hilgirtin. Michael Raymond, Parlamenterê Ewropa yê Partiya Kesk dibêje ku Yekîtiya Ewropa wê qelenekî mezin ji ber xemsariya xwe derbarî çareserkirina krîza Sûriyê bide. Parlamenterê Ewropa Michael Raymond di gotarekê de got, Di rojnameya Standard de hatiye belavkirin got ku eger Tirkiye derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe wê bi sedan ji terorîstên DAIŞ'ê ji zindanan serbest werin berdan û ew terorîst wê vegerin welatên xwe û welatên Yekîtiya Ewropayê. Raymond gazind ji Yekîtiya Ewropa derbarî beşdariyê di çareserkirina pirsgirêkan li deverê kir û serbar kir û got ku destkeftina Yekîtiya Ewropa ya tekane ew bû ku rêkeftinek li gel Erdogan derbarî penaberan encam da. Lê Tirkiyê gefên xwe di vê derbarê de ranewestandiye. Ji destpêka şerê Sûriyê û heta weke îro berdewam ciwan û welatiyên Sûriyê ji aliyê rejîma Esed ve têne binçavkirin. Bi hezaran ji welatiyan di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane. Erê dawî jî heşt sivîl di zindanên rejîma Esed de di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dan. Di navbera her dem û demekê de girtiyên di zîndanên rejîma Esed de ji ber eşkencê û paşguhdana tenduristî jiyana xwe ji dest didin. Herî dawî jî û li gorî nûçeyên ku hatine belavkirin, heşt girtiyên sivîl di zîndanên rejîmê de li parêzgeha Siwêda jiyana xwe ji dest dan. Çalikvana xwecihî ji parêzgeha Siwêda ragihandin ku heşt sivîlan di zîndanên rejîma Esed de li parêzgeha Siwêda jiyana xwe ji dest dan. Ew jî piştî ku rejîmê nav û nûçeyên jiyan ji dest dana wan di rêya tomarkirina sivîlan re ji malbetên girtiyan re eşkere kirin. Malpera News Beledî li ser zarê rêveberê Tora Siwêda 24 Nûri Ridwan ragihand ku ji wan heştan pênc ji parêzgeha Siwêda bûn û bi tenê ji ber nerînên xwe yên dijî rejîma Esed hatibûn girtin û tekez kir ku sê jî ji wan ji dervayî parêzgeha Siwêda bûn û di zîndana navendî de ya rejîmê li Siwêda di bin eşkencî de jiyana xwe ji dest dan. Ridwan serbar kir û got jî ku ev zêdetirî heşt sal ser girtina wan ve derbas bûne, lê ji nû ve rejîmê navê wan eşkere kirin. Ji aliyê xwe ve Tora Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku ji destpêka şerê Sûrî di adara sala 2011 an ve ta hizêrana sala 2018 an 81652 welatiyên Sûrî ji aliyê rejîmê ve binçavkirîne û çarenivîsa wan ne diyar e. Her wiha 13,066 welatiyên Sûrî di zîndanên rejîmê de di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane. Di dema dawî de rejîma Esed sextekarî di dosaya girtiyan de kir. Bi taybet girtiyên ku di zîndanên wê de di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest didan. Ku rejîmê navê wan kesan bi mirî tomar dikirin ta ku tumeta kuştina wan ji stûyê xwe derxîne. Ji destpêka krîza Sûrî bi hezaran ji welatiyên Sûrî ji aliyê rejîma Esed ve hatine binçavkirin û bi hezaran ji ciwanan di bin eşkenceyê de di zîndanên rejîmê de jiyana xwe ji dest dan. Her wiha çarnivîsa bi hezaran ji welatiyên Sûrî ta weke îro winda ye. Berevaniya Rûsyê eşkere kir ku di êrîşa Îsraîlê de li ser Firokxaneya Şama Navdewletî de çar çekdarên rejîmê hatin kuştin. Navenda Nîştîmanî ya Birêvebirina Berevaniya Rûsî doh eşkere kir ku di êrîşa Îsraîlê de ya ku li ser Firokxaneya Şama Navdewletî hate encamdan çar çekdarên rejîmê hatin kuştin û şeşên din jî birîndar bûn. Her wiha ziyan gihişte firokxaneyê. Li gorî daxuyaniya berevaniya Rûsyê ku ajansa Sputnik ya Rûsî belav kiriye, Îsraîl sê êrîşên esmanî di heman demê de pêk anîn û rejîmê jî nêzîkî 38 mûşekên Îsraîlê anîne xwarê. Lê mûşekên din hên dever armanc kirin û ev êrîş ji aliyê Îsraîlê ve ya herî tund bû ku ta niha encam daye. Sîstema S 300 ya mûşekan ya Sûrî wê di meha Adara bê de bikeve warê cîbicîkirinê de rojnameya Komêrsant ya Rûsî belav kiriye. Sîstema mûşekên Sûrî S 300 wê di meha Adara bê de were ektîfkirin û bi wê yekê sînorê Şama paytexta Sûriyê wê were parastin ji her êrîşeke esmanî ve. Di wê derbarê de endamekî Encûmena Berevaniya Yekîtiya Rûsî eşkere kir ku balafirên Îsraîlî niha dikarin operasyonên esmanî li ser esmanê Şama paytexta Sûriyê pêk bînin, ji ber ku tanha is 300 nehatiye ektîfkirin. Lê belê piştî ku were ektîfkirin, êdî Îsraîl nikare armanca bingehên leşkerî li Sûriyê bike. Wezîrê Derve yê Lubnanê daxwaz ji civaka navdewletî kir ku hana penaberên Sûriyê bide ta ku vegerine ser zêdên xwe. Cibran Basîl Wezîrê Derve yê Lubnanê di dawîn roja Lotkeya Aboriya Erebî de daxwaz ji civaka navdewletî kir ku bi erkê xwe li hember penaberên Sûriyê rabe û alîkariyan ji bo vegera penaberên Sûriyê pêşkêş bike. Herwiha Basîl got jî ku penaberên Sûriyê bargiranî li ser Lubnanê dirûst kirine û pêwîst e civaka navdewletî geş û hewaya pêwîst ji bo vegera penaberan dabîn bike, di heman demê de penaber ji bo vegerê han bide. Piştî ku artêşa Îsraîlê hejmarek operasyonên esmanî li nava xaka Sûriyê encam dan, welatê Çînê daxwaz ji Îsraîl û Sûriyê kir ku xweragir bikin yan jî xweragir bin û bi tu kiryaran ranebin ta ku rewşa deverê têk neçe. Di kongrekê rojnamevanî de Hua Chunying, berdevka Wezareta Derve ya Çînê ragihand, ev e demeke welatê wê dawîn pêşhateyên Sûriyê dişopîne. Her û her dem welatê Çînê daxwaza rêzgirtin û parastina yekparçeyî û serweriya Sûriyê dike. Berdevka Wezareta Derve ya Çînê tekez jî kir ku pêwîst e hemû aliyên peywendîdar rê li ber encamdana her kiryarekî li Sûriyê ku rewşê gûrtir bike bigirin û bi roleke avaker rabin ji bo peydakirina ewlehî û aştiyê li Sûriyê. Derbarê rewşa Idlibê jî di encama operasyoneke esmanî Rûsî li ser gundewarê rojavayê Idlibê du welatiyên sivîl bûne qurbanî û nehê din jî birîndar bûn. Ajansa Anadolu ya Tirkî belav kiriye ku balafirên Rûsî ji bingeha Himêmîm ya leşkerî êrişeke esmanî li ser gundewarê rojavayê parêzgeha Idlibê pêk anîn û di encamê de du welatiyên sivîl bûne qurbanî û neh kesên din birîndar ketine. Ji aliyê xwe ve topxaneya rejîma Esed Gundewarên bakurê parêzgeha Hemayê topbaran kirin. Rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê soza gefxwarinê bi zêdekirina êrîşên xwe li ser hêzên Amerîkî li Sûriyê dide. Ajansa France Press ya Ferensî belav kir. Rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li ser malpera xwe ya fermî ragihandiye, ew ê êrîşên xwe li ser hêzên Amerîkî yên ku li Sûriyê dimînin bêhtir bikin ew jî piştî encamdana du kiryarên terorîstî li dijî hêzên Hevpeymaniya Navdewletiya li dijî DAIŞ'ê û hevpeymanên wê li bajarê Minbicê û bajarokê Şedadê. Li gundewarê Hesekê rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê di şazdehê vê mehê de kiryareke terorîstî li bajarê Minbicê li gundewarê Helebê encam da, di encamê de 20 kesan jiyana xwe ji dest dan, di nav wan de çar leşkerên Amerîkî hebûn. Her wiha doh jî rêxistina DAIŞ'ê biriya otombêleke bombekirî karwaneke leşkerî ya Amerîkî Li bajarokê Şedadê li gundewarê Hesekê armanc kir di encamê de pênc çekdarên Qesedê hatin kuştin û du leşkerên Emerîkî birîndar bûn. Berpirsekî Îranî ragihand ku welatê wî amade ye ku Îsraîl ji nav bibe û eşkere kir ku Îsraîl newêre êrîşî Îran bike lewma berê xwe dide Sûriyê. Fermandeyê Hêzên Esmanî yên Îranî Ezîz Nesîrizade ragihand ku welatî wî amade ye ji bo şerê Îsraîl û ji navbirina wê ji hebûnê bi taybet piştî êrîşên Îsraîl yên dawî li ser Sûriyê. Zade ji ajanseke bi ser rejîma Îranê re eşkere kir ku Îsraîl newêre êrîşî Îran bike, lewma berê xwe dide Sûriyê û tekez kir ku ew amade ne ku bersiva hemî gefên Îsraîlî bidin. Nesîr Zade herwiha serbar kir û got ku Îran amade ye ji bo şerekî mezin bi Îsraîl re û eşkere kir ku çekdarên wan amade ne ji bo roja ku wê Îsraîl wêran bikin. Axaftinên berpirsê Îranî tên piştî ku balafirên Îsraîlî hejmareke êrîş li ser Sûriyê pêk anîn ku di encam de çar leşkerên rejîma Sûriyê hatin kuştin û şeş çekdarên din jî birîndar bûn li gorî ragihandina rejîma Sûriyê. Îro destê sibehê ajansa Sputnik ya Rûsî jî ragihandibû ku hejmareke mezin ji topan bi ser Şama paytexta Sûriyê ketin. Ku li gorî çavdêran armanca Îsraîl balafirxaneya Meze ya leşkerî bû. Artêşa Îsraîl jî di daxuyaniyeke fermî de ragihand ku artêşa welatê wan şeva borî hindek navendên Feyleq El Quds yên bi ser Îranê ve li Sûriyê armanc kirin. Her wiha agadarî da artêşa rejîma Sûriyê ji metirsiya armanckirina xak yan leşkerên Îsraîlî. Rejîma Sûriyê jî ji aliyê xwe ve ragihand ku wan rêgirî li topên Îsraîlî kirin ku bêhtirî 28 topên Îsraîlî têk birin beriya ku bigihên armancên xwe. Li Hewlêra paytexta Kurdistanê li Zanîngeha Selahedîn çalakiyek ji bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin. Xwendekarên Başûr û Rojavayê Kurdistanê piştevaniya xwe ji bo Efrînê dane xuyakirin. Em wek xwendevanê Kurd ê Rojavayê Kurdistan li Zankoyê Selahedîn li şarê Hewlêrê piştgirî li xelkê xwe man dikin, xelkê Efrîn. Li yekem sal vegera karasata Efrînê em dibêjin Efrîn ne bi tenê ye. Em hemî xwendevan li gel Efrînê ne û em hêvî ne ew derfet Bo xort û keçê me ew ê li Rojava li şarê Efrînê ew ê yekem ew salek ji xwendinê mehrûm bîne. Înşallah derfetek bo wan jî çêbe ew jî vegerin meqayê dîrasê meqadê xwendinê bo xwe mecalekî bibînin bo xwe bixwînin ew jî wek telebe. و داوای ئازادکردنی عەفرین دەکەم بەڕاستی عەفرین ئەو ئەو دوو ساڵە دەیبینین کارەساتێکی زۆر گەورەیە و زۆر زۆر بەداخەوەم هیوادارم عەفرین ئازاد بێت. Li Holanda Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava xwecehiyek nû ava kir. Li Holanda Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava bi amadebûna Dilşad Mele Hemze, berpirsê Yekîtiyê li Ewropa û Nûrî Elî, nûnerê Yekîtiyê di Nûneratiya Ewropa ya ENKS'ê de xwecehiya Holanda ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava li bajarê Holmendê hate avakirin. Li gorî ku Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava di rûpela xwe de belav kiriye. Di civîna avakirina xwecehiyê de her du berpirsan ji endamên nû re bi hûrgulî li ser rewşa yekîtiyê ya rêxistinî û giringiya kar û rêxistinê ji ciwan û xwendevanan re şirove kir. Li ser rola yekîtî di xizmeta ciwanan de li Ewropa û doza kurdî bi giştî tekez kirin. Îro 73 sal li ser ragihandina Komara Mehabad li Rojhilatê Kurdistanê derbas dibin, komara ku ji aliyê Serokê Komarê Qazî Mihemed û Nemir Mela Mistefa Barzanî hate ragihandin lê piştî 11 heyvan ew komar hate hilwişandin, dîroka wê komarê û çawaniya hilwişandinê di vê raportê de. Di rojeke weke îro de di 22 çileya sala 1946 an yekemîn Komara Kurdî li ser asta dîroka Kurdî li Rojhilatê Kurdistanê ku ji aliyê Serokê Komarê Qadî Muhemed û Wezîrê Berevaniya Komarê Nemir Mula Mistefa Barzanî hate ragihandin. Komara Mehabad di qada Çarçira li paytexta Komarê li bajarê Mehabad yê Rojhilatê Kurdistanê hate ragihandin lê bi tenê 11 heyvan berdewam kir û dagîrkerên Kurdistanê ew komar hilwişand û rûxand û bi lidarvekirina Serokê Komarê Qadî Mihemed di siyê Adara sala 1947 an li heman qada ku hatiye ragihandin hate terorkirin û bi wê yekê Komara Mehabad bi dawî hat. Li gor jêderan dibêjin ku damezrandina Komara Mehabad di encama nakokiyên navbera Êran û Yekîtiya Sovyet û Wîlayetên Emerîkî hate ragihandin û tevî ku Êran ragihandibû ku ew beşdarî di Şerê Cîhan ya Duyem de nake lê hêzên Yekîtiya Sovyet kete nav xaka Êranê de û bihaneya Serokê Yekîtiya Sovyet Joseph Stalîn ew bû ku Şahê Êranê Rida Behlewî piştgiriya Hitler dike. Di encama wê destêwerdanê de Rida Behlewî berê xwe da welatên Surguniyê. Piştre kurê wî li şûna Rida Behlewî de hate bicihkirin. Her çû artêşa Yekîtiya Sovyet destê xwe danî ser bakurê Êranê û hêviya Stalîn ew bû ku hejmûna xwe di riya damezrandina keyanan li Êranê berfirehtir bike. Jêderên dîrokî her wiha serbar dikin û tekez dikin ku di wê demê de Kurdan ew derfet ji xwe re bi kar anî û her du nemiran Qadî Muhemed û Mela Mistefa Barzanî Komara Mehabad di 22 yê mehê de ragihandin. Lê ji ber fişarên ku Şahê Êranê li ser Wîlayetên Emerîkî kiriye û Emerîka bi rola xwe fişar li ser Yekîtiya Sovyet kir, di encam de artêşa Sovyet ji nava xaka Êranê vekişiyan. Piştî 11 heyvan ji damezrandina Komara Mehabad, hikûmeta rejîma Êranê komar hilwişand û Qadî Mihemed li qada Çarçira di siyê Adara sala 1947 an de li dar vekir û hêzên Pêşmerge bi serokatiya Barzaniyê Nemir berev Herêma Kurdistanê ve vekişiyan û xewna Kurdan di wê komarê de hatin çelmisandin û şikandin. Di her salekê ji roja 22 yê meha Çile, Kurdên çarparça Kurdistanê wê roja pîroz bi bîra xwe tînin, roja ku tê de komara birûmet hatiye ragihandin û hemû nifş bi şanaziyeke pir mezin wê rojê bi serbilindî dinirxînin. Û herdem hêviya Kurdan ew e ku komareke wiha were ragihandin, tê de Kurd xwe bigihînin merem û armancên xwe, di welatekî serbixwe li jêr navê Kurdistana mezin de bi serbestî û azadî û bidestxistina mafên xwe de bijîn. Belê temaşevanên hêja bi vê raportê em digihêjin dawiya bultena demjimêr şeş ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê berî bi dawî hatinê careke din em ê ser nûçeyan di bîra we dibînin. Nûrî Brîmo Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê dibêje Leşkerê Roj ji bo cêgîrbûnê li navçeya Aram li Sûriyê amade ye. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê ragihand ku Tirkiye nahêle devera aram li Sûriyê bibe goleke terorê û divê Tirkiye serpiriştiya devera aram bike. Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka tekeziyê li ser parastina hevpeymanên xwe li Sûriyê dike. Sergey Şoygu Wezîrê Berevaniya Rûsya ragihand ku proseya Komîteya Destûrî ji bo Sûriyê bi sistî birêve diçe. Her şad û bextewar bin.